Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bîner û bawermendin hêja û delal ev dem û hemû demê we xêr û xweşî bin, silavin Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Ol û Jiyan dikin. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me di derhema ayîndarî û nîşanên ayîndaran. Ji bo xatirê em nas bikin ayîndarî çi tişt e, teqwaye çi tişt e, her wiha bi çi awayî mirov bibe mirovekî ayîndar û teqî li gor razîbûna Xweda, şanin ayîndara bi çi awayî ne û gelek pirsin me yî rengîn di derhema mijara me de hene. Ji bo vê yekê mêvanê xeleka me heye. Mêvanê xeleka me mamoste Hisên Mihewes. Mamostê olî her wiha parêzer. Em jê re dibêjin tu bi xêr hatî bernama me mamostê giranbuha mamoste Hisên Mihewes. Wey tu jî bi xêr û silamet, saet xweş. Gelkî kêfxweş dibim bi rûniştina we, bi dîtina we û ez gelkî spas dikim qenata Rojava bi vê firseta gida me. Em jî kêfxweş in ku derfeteke zêrîn e tu îro li me bûye mêvan. Lora mijara me mijareke giranbuha ye. Lora her dem piştî meha an heyva rojiyê tu nerê Xwedê Teala berê mirov dide ku mirov mirovekî ayîndar û teqî be. Her wiha piştî ku hecac dizîvirin û xwesteka Xwedê Teala di van qas îbadatê ku li ser me ferd kirine ku em jê derkevin mirovna paqij, dilpak, dilrast û mirovna ayîndar bin. Ji bo vê yekê mijara me jî mamoste di derhema teqwayê de, di derhema ayîndariyê de. Lê berî her tiştî em dixwazin em ayîndariyê nas bikin. Gelo teqwaye çi tişt e? Teqwa di ziman de xêrî di mustelehê me yî şer'î de. Em ê bên şer'î de em ê ziman dev jê berdin. Yanî bê wek ulema dibê lugaten û istilahen ew şer'en. Em ê bên mustelehê xwe yî şer'î bê ka teqwa çi yî. Teqwa bi bixtîsar git dûrî guneha bikevê yanî îjtînabin newahî û etyanil ewamir. Emrê Xwedê Ezze Wecel tiştêkê bi te kirî gî tu dixwazî pê yanî dixwazî tu bike tê bike û tiştêk Xwedê nehya te kirî jî tu neke. Ev bixtîsara wê ev e. Esasê teqwayî tirs ji Xwedê Ezze Wecel. El xeşye min Allah. Xwedê Ezze Wecel Qur'ana xwe pîroz dibêje wemen yuazzimu şeair Allah fe inneha min teqwel qulub. Ulemayê me berê wê niha jî gotinkî way xweş heye wilo bi ixtîsarê dîn û û waqeyê heyatê xistin jiyanê xistin nav hev de dibêjin etteqwa ella yerake mewlak heysu nehak. Maşallah. Yani Xwedê Ezze ve Cel te nebîne li cîkî gimina te jê kirib. Ew bi ixtîsar ev. Rast e wek Ebdulselam bin Uiz helbestvankî olî bû her wiha oldarkî navdar bû. Di zimanê erebî de wilo wek gotiye teqwaye şîrove kiriye bi helbestî. Dibê xellî zinûbe saxîreha we kebîreha zake tuqa we kun kemaşîn fewqa erdî şewkî yehzeru ma yera. La tehqîrenne saxîre fe innel cîbale minel hasa. Yanî zîvrandina wê jî bi kurdî dibêje ji dev ji guneha biqer. Bi çûçik an mezin. Bi vî awayî tê mirovekî hayîndar be, ayîndar û teqî be û bibe weke wî mirovê ku pîxwaz be. Dema gostirî di pêşiya wî de bin tu dinerê bi hemd û wek godî çavî wî jî li ber lingê wî ye da ku Bi hemdê xwe pêl strîkî neke lora wê zirar bigêde. Dibê bibe mîna wî kesê ku pîxwas e û daye nav stiriya bi awakî û bi hemd hêdî hêdî ku xwe ji wê dirê xelas bike. Dibê nebe wela ev guneha ya biçûçke wê bi ava destmêja biçe. Na. Ev çiyayê mîna Toros û Zagrosê bi zuxura hatine çêkirin. Bi rastî jî wek ku te anî ziman yanî te bi kurtayî jî anî ziman û te şirovekeke wilo xweşik jî dayê lê belê tu bikî nekî her tişt asteke wê heye. Wek gotî derecatê wê hene. Ew asta ku mirov bigihê razîbûna Xuda di teqwayê de, di ayîndariyê de ku mirov bibe mirovekî ayîndar li gor razîbûna Xuda û rengê ayîndariyê ê teqwayê çi ne û her wiha nîşanê wê jî çi ne? Ne. Teqwa yanî meanî nû mana teqwê çi ye? Di Qur'ana Kerîm de ku tê li ayetê Qur'anê binere belkî Sedê ayete hene giş bi ser teqwayê ne. Rast. Û her ayetik li gor siyaqa ayetê wek em dibêjin mana teqwê dixeyire yanî ke ke li gor ayetê. Bi awayekê ji merov tê naskirin. Bes merov kare bêje îro roj di heme emala de yek jin teqwa. Ewel bend xilas. Xilas. Maşallah. Xilas di emel de, xilas di kar de, xilas di îbadetê de. Xilas esasê îbadetê ye. Û tu îro roj tu li kîjan kitêbê me yê fiqhê binere tê binere bêtir bîdayeta wê, ewila wê, destpêka wê direkizînin li ser xilasê. Taban piştî wê na çilo mero teqîbê çilo mero bi vê bi vê sîfetê wek bê mero karibe bigihîne wê wê derecê ewil şî îxlas e musahabet el-exyar danûstendina başar e qencar e wek pêxember aleyhî selat selam dibê el-mer'u ala dînî xelîle felyanzur ehadukum men yuxalil her yek ser dînê ser olî hevalê xwe yî û dostê xwe yî. Fe ew danûstendina mero bi însanê baş re mero jî pêr bilind dibe bi dereceta. El-rida razîbûna qedera Xwedê Ezze we Cel û qenaeta ki mero di heyata û jiyana gemtê de ew jî gelkî çîk. Husnû tewekkul ala Allah mero tewkeliya mero bi Xwedê yî mero bê Rabbê Izzetê evana mero tewkeliya xwe pê tîne. Gelek sîfat hene taban Tedaxul heye di neqeba ino ez ê bê çilo ez ê teqî bim, ez ê ayîndar bim û çilo û nîşanê ayîndariyê çi ne teqrîben digên hev. Digên hev. Îca em ê evana bi kurtî em ê vê nabêjin ino evana sîfat me hiştin lalîkî bes me çilo ayîndar bin bi vê bi van Tişta na. Erê mamoste yanî anha cara cê lêpirsînek dikeve wê navê de. Naam. Ji xwe bi rastî te got yan sereke ku mirov bi Xwedê re rast be. Ixlas di karê mirov de hebe. Yanî wextê ku em dibê ixlas, ixlas her wiha kes wî ixlasê nabîne illa mirov di dilê xwe de dizane û Xwedê Teala tenê dibîne ew ixlasa dilê mirov de. Heta melaîketê Xwedê nabînin. Narin te karek kiriye lê nizanin ku ew karaya te ji bo wecihê Xuda kiriye an na. Ji bo vê yekê jî tu nerê Xwedê Teala di Quranê dibêje dibê Bismillahirrahmanirrahim ve qedimna ila ma amilu min amelin fecealnahu hebaen mensura. Çima? Darî xelkê li mêj dikirin, rojî digirtin, zeka didan. Lê temam ji bo bercewendiyên dinyayê bûn an li navekî digeriyan da nav xelkê de bibin mirovna navdar, wela filan keso merd e, filan keso comerd e, filan keso qenc e, filan keso oldar e, filan keso alê Xwedê ye, filan keso alim e. Lê ema ixlasa wa di wî karî de ne ji bo wecihê Xuda bû, Ji bo navekî digeriyan an ji bo bercewendiyê wa yê dinyayê ji bo vê yekê Xwedê Teala dibêje, Ve qedîmna îlâ mâ amilû min amelin fecealnâhu hebâen mensûra û ji xwe jî dibêje jî, Femen kâne yercû liqâ'a rabbih Felyamel amelen salîh. Ve lâ yuşrik bi îbadetî rabbihî eheda. Îca di vir de te di ixlasê de te çîrokek anî bîra mamoste em ê wilo hinkî arî hevdu bikin. Dibê Seyîdna Silêman aleyhî we alâ nebîna efdalus selatî we selam. Dibê ew û çend şêwirmendê wî bûn bi rê ve diçûn. Leqa îdarekê hatin dibê çar çûk, em bi kurmancî ji war dibên çivîk. Ey gotkin çûk û çivîk hene ji xwe. Dibê çar çûk li ser darekê bûn çîv çîv awa bû. Dibê Nebî Silêman keniyaye gotiye rast e. Ê wan şêwirmendî wî fêm nekirin. Û Nebî Silêman Xwedê Teala kerem pêr kiribû û ji zimanê heywanata fêm dikir. Mantiqet teyr. Dibê hûn zanin bê ev tayê ev çûka ya çi dibêjin? Dibên ha wela ka ji me şirove bike. Dibê bahwer bike tişkî dibêjin mirov jê dilahayî dimîne. Innehum yeqûlûne ecebe. Mirov jê dilahayî dimîne. Dibê ya ewilî dibêje xweziya min Xwedê Teala ev qa mirov nedabane çêkirin. Û ya di dua dibê xweziya min Xwedê Teala ew nedabane çêkirin lê û dema ku ew çêbûn xweziya min bizanîbana bê Xwedê Teala ji bo çi ew dane çêkirin. Dibê ya siya dibê xweziya min ku bizanîbana bê ji bo çi çêbûne û ew tişta ya lê xwedî derketane û bi kar bianiyana dibê ya çara gotiye xweziya min di wir de jî ixlasa wa bi Xwedê re heba û nêta wa di wî karî de razîbûna wecê Xweda ba. Yanî bi rastî jî yanî ixlas di kar de tiştekî zêrîn e ne hindik e. Lê belê lêpirsînek carna jê dikeve wê navê de mamoste. Yanî ez dixwazim ez bibim mirovekî ayîndar li gor razîbûna Xweda. Lora di hal û kewnê dinyayê de em bi dinyayê ve mijol dibin, em bi kêfxweşiyê dinyayê re mijol dibin, em bi seyrana ve mijol dibin. Yanî dinyake xwe li ser me wek gotî cihê xwe di dilê me de çêkiriye û em divin bi awayekî hezkirina dinyayê ji dilê xwe derxin, em karibin wê teqwaya xwe wek gotî zêde bikin, em xwe bigihînin razîbûna Xweda. Yanî em çilo karin dilê xwe paqij bikin û xwe bigihînin razîbûna Xweda û teqwayê di dilê xwe de wek gotî biçînin zêde bikin. Hema berî hemî me gelkî dervam dibêjin el-xeşye min Allah subhanahu ve teala. Ve name billah. Ev ehem belkî ehema bendayî mewdua ya herî giring e. Belkî mezin e. Gê tirsa Xweda azze ve cel taban Xweda dilovan dilovîn e rehîm e. Lakin الخشية من الله او ترش Xwedê ji bo ku mirov zanibê hudûdê xwe nas bike. Xwedar û bi îbadê xwedar. Divê de yani divê gelkî mirov ha jî hebe inu الخشية من الله. طبعا gelek tiştê din hene xwendina Qur'ana pîroz, zikrê Xwedê Ezze ve Cel, danûstendina baş, yani evana giş sohbeta baş, ev giş wê rêkê li pêş merov ve dikin gi mero dûrî guneha be û dikaribe ji kurtbûna kurtbûna gotinê اجتناب النواهي واتيان الاوامر ji ê Xwedê Ezze ve Cel. Ti vana Xwedê Ezze ve Cel gotî ji vêna tê tê bike ti vêna nake te gitte wek bê te wilo kir mana wê tu giya wê derecî. Wê dereca gitte ti negê no ti têkeve guneha diya ti ewamirê Xwedê tecawuz. Bes wek me got belkî a pir muhim xişiyet tirsa ji Xwedê. Tirsa ji Xwedê. Yanî bi kurtayî li gor got ez te fêm dikim. Yanî mirov ji dahma xwe de li qenciyê xwedî derkeve, li karê pîroz û paqij xwedî derkeve, ew karê ku Xwedê Teala jê hez dike û jê razî ye û mirov hefza xwe ji guneha bike û ji guneha dûr bikeve, bi vî awayî hêdî hêdî wê mirov bibe mirovekî ayîndar û dilê mirov paqij bibe, mirov bigê asta razîbûna Xweda. Lê her tiştek fêkiyê wê hene, berhemin wê hene. Em nas bikin berhemê ayîndariyê, fêkiyê wê li dinyayê û li axretê. Bêgumanî wê li dinyayê jî hebin. Wextê ku mirov mirovekî ayîndar be, wê li axretê jî hebin. Dikarê wa berhema naşî me bide ya ji me bînê ziman? Xwedê Seyda wek em em rexê wiya lî dibê pir in û rexê wiya li bê zehf in. Zehf in. Xwedê berhemê teqwayê ayîndariyê gelkî zehf in. Di Qur'ana Kerîm de belkî pir in, zehf in. Lê em ê em ê bihawilînin ge hin yanî wek bê hinka ji bo em gelkî dirêj jî nekin. Li dinyayê û li axiretî. Ana Xwedê Ezze ve Cel û her yek em ê bêjin bê Xwedê Ezze ve Cel çi gotî bi gor gotina ge em bêjin. Yek jî Xwedê Ezze ve Cel bi vê teqwayê derîkî ji mirov re vedike, tengaya mirov fire dike. Rizqê merov fire dike. Bi wê teqwayê. Xwedê Azze ve Celle di Qur'ana pîroz bê bê wemen yetteqillah yec'al lehu mexreca ve yerzuquhu min heysu la yehtesib. Maşallah. Derî ji te vekir, ferecak ji te vekir rêk dû di Xwedê Azze ve Celle rizqek ji te şand belkî hajê te jî heyî ê hajê te jî tune yî. Evana ji ewel tem thîmarê ew berhema ê dunyayê ê dunyayê û ê teqwayê ayîndariyê. Ê duduwa em ê gel gelek in em ê hin kamê bihejmêrin bêjin. Umûrê dinyayê gişter biye sirînê, gi sehil bikê, gi riya vekê ji te rê, gi tu zehmetiyê nebînê. Ve men yetteqîllah yec'al lehu min emrihî yusra. Maşallah. Çi qas teqwa te hebe Xwedê Azze ve Cel wê riya ji te re vekê hêdî hêdî tu pê zehmetî û zorê nabînî. Erê rast. Ji wan jî ji ji teqwê Xwedê Ezze ve Cel dibê berekat ev jî bi ser dinyayê dibê welew ehl el qura amanu wettaqew lefetehna aleyhim berekatin min es-semai wel ard. Sadaq. Min ev jî xêr û berekat û giş evana dîn. Ji dinyayê erdîsê dibê hefza te ji dijmina jî bê kirin wextê ku tu teqî bi te eyndar bi. Erê rast. Xwedê Azze ve Celle di Qur'ana Kerîm dibêje ve en tasbiru ve tettequ la yadurrukum keyduhum şey'a. Ew dijminê ku teadê dixwaze li me bike, ku em teqî bin, ku em wera bin, ku em dûrî guneha bin, em nêzîkî xêra bin, Xwedê Azze ve Celle rêkê ji me re vedike ku dijmin nikaribe bi me, nikaribe teadê li me bike. Ew jî li dinyayê yekî din jî Xwedê Azze ve Celle dê yanî evana hifza zuriyeta jar a daîf zarokin feqîr in belengaz ê gi dihêlin ew jî Xwedê Azze ve Celle dibêje di suretê Kehf de yî Weliyexşe ellezîne lew terekû min xelfihim zuriyeten diafen xafû aleyhim felyetequllah welyeqûlû qewlen sedîda. Maşallah. Xwedê Azze ve Celle heta di nefsa suretê Evana di sûretê Nîsa de eva min got, lakin di sûretê Kehf de xuyayî dike bê çi mana vê gotinê yî. Dibê Xwedê Ezze ve Cel marûf e çîroka Seyîdna Mûsa û bi Ebdilsalih re Seyîdna Xidir dibêjin û li ulemna bê navî Xidir e. Dibê we emmel cîdaru fekane li gulameynî yetîmeynî fil medîne we kane tehtehu kenzun lehuma. Xwedê Ezze we Cel wekane ebu wekane ebuhuma saliha wekane ebuhuma saliha salaha wan kalka wan bava hişt gi xêra ew kenzê wan zaroka bimîne di hefizgeyê bê parastin û welîkî xwe û ne pêxemberkî xwe şiyand ku ji wan parastin. Îca Ibn Kesîr belkî tefsîra xwe dibêje dibê ew kalik kalkê bavê hefta bû. Maşallah. Bavê hefta bû dibine heft cîl Hatin, Xwedê Ezze we Cel ev sexirand ji bo ku hifza malê wan zarokê feqîrî yetîm bê kirin. Ji ji axiretê re dibê tekfîr zunû seyiat e yanî gunehê mero dire we men yetteqillah yukeffir anhu seyiate we yu'zim lehu ecra. Maşallah. Ew jî xêrê te mezin dike û gunehê te dibe. Mehebeta Xwedê Ezze we Cel. Dibê Xwedê Ezze we Cel bê we bela men ewfa bi ehdihi wetteqa fe innallahe yuhibbul muttaqîn. Hezkirina Xwedê Ezze we Cel. Gelekî tiştê din hene ez ê hema ji bo ez gelkî dirêj nekim yek din heye gelkî xweş e roja qiyametê. Roja qiyametê kes li kesî napirse. Wek Xwedê Ezze we Cel di ayetek de dibêje, Yewme yefirru l-mer'u min axîh we ummîh we ebîh we sahîbetîhî we benîh li kulli imri'in minhum yewmeizin şe'nun yugnîh. Hingî her yek bi xwe daketî. Erê erê. Xwedê Ezze we Cel di Qur'ana Kerîm de a pîroz dibê el-exil di roja qiyametî. El-exillâ'u yewmeizin ba'duhum li ba'din edû. Ew dost û ew hewaltî û ew hezkirin giş di re. Illa el-muttaqîn. El-ixillau yewmeizin ba'duhum li ba'din edû illa el-muttaqîn. Muttaqîn ji ber mihebet di Xwedê de yê, ew mihebet zewal nabe, fena nabe. Ew hezkirin dimîne heta wê roja zorê û zehmetiyê. Erê rast. Ev gişt semeratê ê teqwa ne. Hene pir in yanî ku tu bêjî belkî belkî 50. Bend heyî gişt dikare bêje ev ji semeratê teqwa. Ji xwe Xwedê Teala di Quranê dibêje wal axiretu inda rabbike lil muttaqîn. Erê na. Ew alimkî me hebû Xwedê jê razî be digo digo di berhemê di mijara berhemê ayîndariyê de di axiretê de got axiret temam ji kesê teqîrê ji kesê ayîndarê. Ji dema wenufixe fis-sûrî hetanî ku derbasî bihuşta dema ku însan serê xwe dideyne, ji dema ku însan serê xwe dideyne hetanî wî derbasî bihuşta Ridwan dike, ew temam ji kesê teqîr e ê ayîndar e. Û tu di nerîcayeke didên û bala xwe bide jî ew kesê derbasî bihuşta Ridwan dibê, ew kesê ku meqamê wa di bihuşta Ridwan de bilind in, Ew kesê ku bi hesanî bi eziyetê nahesin di ji mirina xwe de hetanî ku derbasî boş der ew temam kes in ayîndar in Xwedê giravî hedîsek jî heye yanî em lê bahwer in û bahweriya me zehf bi quwêtiyê pêxember silav in Xuda lê bin de dibê di dema nefxê de dibê ew wextê ku mirov ji gorna xwe ji tirba xwe radibe Dibê tu nerê ew kesê ayîndar, Xwedê Teala melaîketa şênê pêşiya wa merkûbek ji war hazir kirine gelo tirimbêl e, bas e, tiyare ye, Xwedê tenê dizanê la ye'lemuha illallah. Ban wî kesê ayîndar dike, ban wî kesê teqî dike, dibê wer va kursiyê te û gotî mehcûz e û wer heydê bi mer siwarî. Yanî bi meşê jî derbasî hewla mehşerê nabe û bi hesanî li ser pira sîratê hetanî Li cem Xwedê dibêje fî meqadî sidqin inde melîkîn muqteder cihê wan li wir e. Ez ê dî îdafe çûçik bikim lê ji ber wilo gelkî muhim in ez ê bêjim di mesela berhemê teqwayê de. Yek jê teysîra ilmê yanî Xwedê Eze we Cel bi teqwayê ilm ji te re sehilîne û dihêlî ku tu karibe bîne dibê tequllah ve yuellimukumullah. Maşallah, maşallah. Evana gelkî yek din jî gelkî ew jî muhim e. Xwedê Ezze ve Cel Qur'ana pîroz de dibêje Tequllah ve elemu ennallaha ma'al muttaqîn. Îca ez ê sual bikim ku Xwedê Ezze ve Cel ennallaha ma'al muttaqîn el ma'iyye yî. Yani bi te re yî Xwedê Ezze ve Cel ku Xwedê bi te re bê û kî ser te be. La ilahe illallah. Madam yani evana evana belkî heme berhemî teqwayî di evana dike di civînê bi vê kurdbûnî Wettaqullah we'lemû ennallahe me'al muttaqîn. Hew Xweda Ezze we Cel bi te re yî kes sik nima karê zirarê bigînê te an tadariyê bigînê te an dijminaya te bike. We gotanî ziman dema ku Xwedê Teala li pişta mirov be. Maşkêr heye tadariyê li mirov bikin an dijminaya mirov bikin we lehu cunûdu semawatî wel ard. Erê wella yanî eweya jî mizgînîk e ku însan li ser xwe bisekine û riya Xwedê û Resûlê Xwedê bi rast û rehnî bigire, li qenciyê xwedî derkeve, li karê pîroz û paqij xwedî derkeve, hefza xwe ji guneha bike, di vir de wê Xwedê Teala li pişta wî be. Û ew kesê ku Xwedê Teala li pişta wî be, maşkêr heye dijminaya wî bikin û welehu cunûdu semawatî wel ard. Ê baş e mamoste. Me berhemên ayîndariyê û teqwayê li dinyayê û axretê jî me hinin ji we anîn ziman. Wek gotî Qur'ana pîroz wek bexçakî yê tijî şanê şanê vê mijara me ne. Û pêxember jî her wiha gelek quwetî di vê mijarê de li me kirine û anîne ziman. Lê me te yek balkêş anî ziman bi rastî jî. Yani xwe ta dibê welew inna ehlel qura amenu wetteqew lefetehna aleyhim berekatin mine semai wel ard. Yani dema ku mirov li ser xwe bisekine û mirov mirovekî ayîndar be. Têmerê Xwedê Teala xêr û berekatê erd û ezmana ji mirov ve vedike û li mirov belav dike. Yani mirov nema bi hacetê tiştekî li dinyayê her tişt wê ji mirov re hesan be, her tişt wê ji mirov re erzan be. Wê her tişt dinya wê bi bafîka ku mirov ayîndar be wê dinya bibe bexşak ji bexşê bihuşta Ridwan. Lê belê piştî berhemên ayîndariyê me nas kirin. Em nas bikin ew kesê ayîndar kî ne? Şanê wa, sîfatê wa çi tişt in? Dikarê vê ji me re bînê ziman û şîrove bike mamoste? Na. Xwedê belkî me ana me behsa wilo kir. Yanî nêzîkî hev bû. Lê ez ê ayetê Quranê bînim. Belkî xuyayî bike hema pirê van sîfata. Xwedê Azze ve Celle di Qur'ana xwe pîroz de dibêje Leysel birre en tuwellu wucuhakum qibelel meşriqi wel mexrib. Ev ayeta han gida ket berê olê berê helê olê berê berê xwe dan rojava û rojhilat. Erê. Di îbadetê xwe de. Xwedê Azze ve Celle dibê Leysel birru en tuwellu wucuhakum qibelel meşriqi wel mexrib. Lakinnel birre men amene billahi wel yewmil axir wel melaiketi wel kitabi wel nebiyine we atel male ala hubbihi. ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. ما شاء الله ما شاء الله. لجا قلت بيني أنا إيرو وك يعني طبعا خدي عز وجل قش هجمارتي Mêj û rojiyê û mal tê bide feqîra û êg sualê dikin û berê ew fi riqabê êg berê hebûn etqa riqabat kirin. Welmufûne bi ehdihim. Li sozê xwe xwedî derdikevin. Wesabirîne fil be'sa wel darra mana sabirîn fil be'sa be'sa gê sebrayî li ser hejariyê tê kirin. Fi darra sebrayî li ser nexweşiyê tê kirin. Û tengayê. Wehînel be's wextê herbê û û mearikayê ev giş wilo. Çavê merov ne li revê bê. Temamen. Mirov aram be û mirov li ber xwe bide. Talî Xwedê Ezzewecel muteqîne û sadiqîne dike nêzîkî hev ulaike lezîne sadaqû ve ulaike humul muteqûn. Evana belkî ev ayet hema gişî ji me re xuyayî dike bê sîfatê muteqîne çi ne. Taban wek niha me got musahabetul exyarê, ridayê, elqenaayê evana musalih mufredatê erebî dibêjim ji ber belkî wilo zimanê me ev ev giş ji ji giş ji sîfatê muteqîne ne. Û di destpêka Quranê de jî piştî Fatîhê Sûret el-Beqera de Bismillahirrahmanirrahîm Elif lam mîm zalikel kitabu la reybe fîh huden lilmuttaqîn. Ji ew muteqî ne ellezîne yuqîmûne selate ve yutûne zekate ve mîmma rezeqnahum yunfiqûn yanî tu dinarê hetanî ewqa ayet di destpêka wê de pênc ayet şanê kesê bawermend tînê ziman û heta jî bawermend û ayîndar tînê ziman heta gelek cara jî em ji xwe dikin weke destpêka di navbera kesê ayîndar û bawermend û di navbera ew kesê di rû lora ê di rû jî xwedarî xelkê dike mirovekî oldar erê xwedarî xelkê dike mirovekî andar qenc oldarî qenc lê her wiha dilî wî ne bi hawariya yî bi Xwedê tê û ne bi roja qiyametê tê wek gotî ji bo berjewendiyê xwe yê dinyayê tê ziman tê wa kara dike û zimanê xwe xweş dike karê xwe paqij dike bi vî awayî. Ê baş e, ev şanê kesê bawermend in, şanê kesê ayîndar in. Lê wilo yanî Xwedê Teala dibêjin divê ayeta dawî ya ku daket ser singa pêxember silavin Xuda lê dibê ayeta Xwedê Teala dibêjê Wetteqû yewmen turcaûne fîhî îlallah. Ev ayeta ya. Tê çi şîrovekirinê yanî dikaribê ji me re şîrove bike û gotî em bi hevdû re behr bikin jî. Wek te kerem kir te got me Seyda ev ayet belkî daket ser pêxember aleyhissalat vesselam piştî wêna neh roja pê neh şeva ma çû rehmetî. Çû dilovaniya Xwedê. Ev axira ayetê ji Quranê daket. Wetteqû yewmen turcaûne fîhî îlallah summe tuweffa kullu nefsin ma kesebet ve hum la yuzlemun. Evana tezkîrek heye tembîheke xuyayîke ji behwermenda re ino bine rojek heye û nêherin ba Xwedê Ezze we Cel wê suala we bê kirin pirsa we bê kirin ji qencê we kir û xerabiyê we kir. Û wê wê hesab wer bê kirin bê dûna en yenalikum wek bê yenalikum zulm. Zulm jî tune. Tiştê te kirî wê Xwedê Ezze we Cel kitaba te ji te re vekê û bê te va qenciyê te ev in û xerabiyê te ev in. Ev di vê ayetê de bi rastî bêtir du tişt gelkî hene. Tergîb heye û terhîb heye. Tirs heye. Û û û defek heye wek bê heşkirinek ji bo îbadetê û mizgînî mizgînîk heye. Dimîne di neqeba wan de însanî behormend heta ge bibîne roja geherit ber destê Xwedê Teala Azze ve Celle. Erê bi rastî jî yanî dema ku em bên teqwayê nas bikin ew însan wextê li ser xwe bisekinî Ez li vê dinyayê ez dom nakim û rojekê herî ez ê mîna kalkê xwe, bavê xwe yanî ji dema ku xwe tele dinya ava kirî heta wekîl û hema em dinerin ji mirov meztir jî çûn û ê di emrê mirov jî çûn û ji mirov biçûktir jî çin. Manta ênekê jê tê fêmkir rojkê ji roja ez jî zê biçim. Hewce nake ku ev dinyayê ve mijol bibe. Wek gotî hewce nake ez fena bikêm, ez bêbextiya bikêm, hewce nake ez fen û hîla bikêm, hewce nake ez tadariyê bikim, ez zilmê bikim. Lora kengî bê ez ê serê xwe deynim û ez ê biçim dilovaniya Xwedê. Lê wextê ku ez biçim dilovaniya Xwedê, heke firêza min wek ku eddunya mezraetul axire, heke firêza min stirî bên ez ê bi desta biçinim. Hege firêza min gul û çîçek û reyhan min jî dîse jî ez ê hilma xweş. Di vir de îce subhanallah Pêxember dibêje dibê roja qiyametê la tezula qedemeyî ebdin heta yus'ele an arba. Yani em zanibin sibê wê Xwedê Teala lêpirsîn ji me bike. Em ê biçin dilovaniya Xwedê û roja qiyametê wê Xwedê Teala hesab mer bidê danîn. Ka me emrê xwe di çi de derbas kê? Di xêrê de an di xerabiyê de? Di razîbûna Xuda de an di bêemriya Xuda de? Gelo me ciwaniya xwe di çi de derbas kir? Di razîbûna Xuda de an di bêemriya Xuda de? Gelo ew malê ku em jê dixwin û vedixwin û me kom kiriye û me daye hev, me qesir ava kirine, me erd zemtî xwe kirine, tirimbêl me rêz kirine, we gotî tiştekî Kêmî me nîne, gelo ew qadanî heva malê me, me lêpirsîn kiriye me bi halêrelî daye hev an bi heramî? Aha, an hilma xe heramiyê jê tê an na, an sade lorayê xwe tala sibe lêpirsîn bike û ew malê go min şev û rojê xwe kirine yek û min emrê xwe tê de borandiye, taliya ma talî ez ê serê xwe deynim û temamî jî li pişt xwe bêlim û ser de jî wê Xwedê Teala hesab ji min bibîne, ji zarokê min nabîne, min helal hazir. Ew çû ji wan. Xwe ta lê pirsî ka te ev mal bi çi awayî daye hev û te bi çi awayî belav kiriye, te bi heramî daye hev an te bi heramî te bi heramî daye hev an te bi helalî daye hev û te bi helalî belav kiriye an te bi heramî belav kiriye û a dîtirê jî ez zanim ez ê di nav lepê xwe dakevim ev zanebûna min min xwe kiriye ahlê Xuda ez alim im yan ez zanyar im gelo dema ku ew ilm min bi kar tanî min di razîbûna Xuda de bi kar tanî An min dijî îbadê Xwedê Teala bi kar tanî. Hege min dijî îbadê Xwedê Teala bi kar tanî bê ku man razîbûna Xuda tê tinê. Hege min xistibê ber cewendiyê îbadê Xuda lora ennasu iyalullah etqakum lillahi etqakum bî îbade û di zimanê erebî de bî îbade ba ba sebebiyê yanî bi sebeb yanî wextê ku ez bixwazim ez mirovekî ayîndar û teqî bim Gerek el îbadê Xwedê Teala miqate bim, hege malê me hebe, hege zanebûna me hebe, hege quwetek me hebe, hêzek me hebe, ilmek me hebe, ez temamî têxim xizmeta razîbûna Xuda de di riya îbadê Xwedê Teala de. Îce Îmamê Elî dibêje, Keremallahu wecuh ve radiyallahu anh. Dibê et-teqwa hiye mexafetul celîl wek ku te anî ziman dibê gava yekemîn tirsa Xwedê di dilê meriv de bê wel emelu bitenzîl wel rida bil qelîl wel îstidadu liyewmir rehîl yanî mirov di vê de jî Hatimê Esem rehma Xwedê lê be lêpirsîn kirin Got Ela ma beneyte teqwa ya Hatim. Te li ser çi ayîndariya xwe ava kir tu bû mirovekî ayîndar. Û li ser çar şana. Yek jî min nas kir got rizqê min di destê xwe de tê. Di mijara rizq de weke ana me anî ziman ez bi rizq ve mijûl nebûm li gor qeweta xwe şixulî wekî dîtirê jî min xwe ji xwe dêr vala dikir. Ya dîtirê jî min nas kir Got û Xwedê Teala min dibîne ez bi çi awayî bim, ez di gunaha de bim an di qenciyê de bim. Ji ez fedî dikim Xwedê Teala min bibîne ez gunehekî bikim. Ya dîtirê jî got ez nas dikim mirin ji nîşka ve tê wek got Itteqû yewmen turcaûne fîhî ilallah. Ez nas dikim got mirin ji nîşka ve tê ji bo vê yekê ji anaka ve min xwe jê amade kiriye. Belê mamosteyê cemê vegerin ba te. Ti çi jî karê bêjê me gotina te yî dawî di mijara me de. Wilo tu wek dibê mewduek heye mesela teqwa jî meratib in. Derecat in teqwa. Erê rast. Yani belkî wext gehe biz karim bêjin. Kerem bik ew wextê me zehf e. Meratibê teqwa hene. İbn Qayyim el-Cewziye rehma Xwedê lê bê xuyayî dike wilo xweş e gotinê wî dibêje dibê yek jê ji meratibê teqwa. Yek jê himyetul qelbî wel cewarih an el athamî والمعاصي والمحرمات yanî bi parastina dil û endamê laş ji çav, ji ziman, ji guh, ji nik, ji dest parastina wan ji guneha. Dibê dil ew dilê divê paqij bi ji dilbijandinê, paqij bi ji hesedê, paqij bi ji zikrişiyê, ji heqdê. Paqij bi ji sergiraniyê, ji tekeburê weke mûlo nas dikin. Dibê ew dil û nexweşiyê dil pir in, vana dibêjî dibê ew dil divê paqij bi ji van tişta. Dibê ew endamê laş, cewarih, dibê endamê laş ziman û çavê û nigê û destê, dibê ew jî divê çav nerînê nebaş nenere, guh guhdariya guneha neke, ziman negê wê xîbetê û nemîmetê û fesadê û fitnê neke. Gelaciya, bêbextiya. Temamen dest zilmê û teedê û zorê pêl xelkê neke û nik jî nere cihê nebaş. Ev giş ev ev jêk mertebakê. Dibê ev merteba han dibê yanî wek ereb bêjine li sîqame yanî rastîbûn. Erê. Dibê mertebak didwa jî heye. Merteba didwa çi ye? Dibê merteba didwa dibê himyetun nefsî anil mekruhat. Ha bin em ji helal û heram daketin îca tişkî mekruh. Tiştê mekruh Xwedê Pêxember aleyhissalatu selam dibêje el helalu beyin wel heramu beyin ve beynehuma umurun muştebihat. Femen ittaqa şubuhat feqed sebra li dînihi ve ardih. Ve men weqa'a fi şubuhat weqa'a fil haram. كالراعي يرى عند الحمى يوشك أن يرتع فيه. ما شاء الله. ألا لكل ملك حمى وحمى الله محارمه. يعني في حديثة في خنبر عليه الصلاة والسلام دبي حلال خياي دك وحرام خياي دك دنا واد تشتين قرك يعني. تشبين حلال وتشبين حرام. أو قرقبونا هان. يكي قدوري وكت والله خبديني خو خلاص كر ولا خو خلاص كر. يكي كتي این ئەکەت حەرام دێ وەک چلۆ چەبانی پێخمبەر علیه الصلاة والسلام ئەو شڤانی گل سینۆرێ زاد دسەکەن و پەزی پێرەی حەجەری میکوی دادگەرە ناو زاد ئەرێ. دبێ ئەوانە ئەولۆ یعنی گوناهکاری تێ دەکەی تعدی ئەلا لكل ملك حمى وحمى الله محارمه دبێ مەرو دوور بێ ئەv مەرتەباک ji a ewil xurttir e. Yanî ne bes helal û heram heta mekruhat jî xwe jê dûr dixe. Belkî merteba sisiya heye dibê himyetun nefsî an fudûl an el fudûl an ma la yanî. Yanî xwe yanî bîmana heblê Xwedê Ezze we Cel digire û kî razî be kî ne razî be nema ma razîbûna Xwedê jê re muhim. Ev e'la û bilindê meratibê Teqwayê. Teqwayê. Te wek gotanî ziman ya yekemîn ya kesin wek me ewam in. Ya dîtirê jî ya xewasayê. Xewasayê. Û ya sisê. Xasetil xas. Erê a xasil xewas. Ê bera mamoste li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Ke wek şîretek te hebe tu ji beşdarê xwe re bêjê, ji temaşevanê xwe re bêjê gotina dawî. Xwedê min bîdayeta xelekê digot û ez ê talî jî bêjim. Mero heta ji mero werê di ew sê tişt hene. Yek jê ge eyba mero ez bêjim bê şerm e, bê eyb e. Eybê mero mero dûr bixi ji ino eybê xelkê bêj. Mero giş eyb e. Mero giş kêmayî ye. Mero li kêmayê xwe vala bibe. Mero xwe rast bike. Xwe rast bike. Evana gelkî evana tişkî gelkî muhim e. Û ixlas di emelê mero de, di karê mero de ew ixlas gihebe. Dil hindir û ji derve yek be. Hindir û ji derve yek be. Gelkî gelkî tişkî. Fêdeyê û zor û rehetî ji însan re yanî wê bigihê derecakê bilind ji teqwayê. Evana evana yanî wek me got men şeğelehu eybuhu an eyubin nas û îxlas we xeşyetillah. Tirsa ji Xwedê bes her tişt yek bike ha jî hebe wekana te got Hatimê Esem wê biçûa got wela teyrikî bid her cîkî ki kes te nebîne şerjêk. Got çûm ku got min nikarîbû got min got Xwedê va Xwedê min dibîne. Aha got min duê em têkevin wê halê ino em çi bikin em zanibin ku Xwedê me dibîne wê tişkî gelkî yanî fêdê li me bike em dûrî guneha bin û dûrî tehdeyê bin. Erê wela eva ya gelkî baş bû got ew hestê mirov bilebite û mirov dizanî tu bi çi awayî be û tu li kur be Xwedê Teala te dibîne, tu di xêrê de be Xwedê Teala dibîne û ji te re dinîvisîne, tu di guneha de be Xwedê Teala te dibîne û ji te re dinîvisîne û tu di çi awayî de be Xwedê Teala te dibîne û te dinîvisî ji te re dinîvisîne, îcar gerek mirov bigê wî wî hestî û mirov wî hestî bi xwe re haşiyar bike. Got, Xwedê Teala me rol her derî dibîne, hewce nake ez virra bikim, hewce nake ez bêbextiya bikim, hewce nake ez fena bikim, hewce nake ez hîla bikim, hewce nake ez bêbextiya bikim, hewce nake ez zirarê bikim, hewce nake ez gelaciya bikim yan jî ez tadariya bikim. Te xeleka me zengîn kir mamosteyê giranbuha. Em dîsa jî spasiya te dikin ku dîsa jî tu li me bû mêvan û înşallah rojê dinyayê pir in. Em dîsa jî çavê me te digere ku gelek cara tu li me bibê mêvan û dîsa jî em şer bêjin tu ser sera û ser çava hatî. Ser sera û ser çava û spasî ji te re û ji qenatê re. Allah yibarik fîk. Saet xweş. Beşdarê hêja û delal birayê me xweha me. Di dawiya xeleka xwe de weke haşyarebûnekê el nefsa xwe dikim berî we. Bera em temam bikevin wê bahweriyê de. Rojekê ji roja em ê serê xwe deynin û biçin dilovaniya Xuda. Lê em nas bikin jî sibe roja qiyametê em ê di nav lepê Xuda kevin. Hege me nas kir got sibe em ê di nav lepê Xuda kevin. Bara em di wê baweriyê de bin û em bizanibin wê Xwedê Teala hesab bi mer bidê danîn. Wextê ku me nas kir ku wê Xwedê Teala sibe hesab mer bidê danîn û lêpirsîn ji me bike, me emrê xwe di çi de borand? Me ciwaniya xwe di çi de borand? Me malê xwe bi çi awayî daye hev û bi çi awayî belav kiriye? Gelo me bi helalî daye hev an me bi heramî daye hev? Ew malê xwe gelo me bi helalî belav kiriye an me bi heramî belav kiriye? Û zanebûna xwe gelo me di xizmeta razîbûna Xuda de bi kar aniye an ne di razîbûna Xuda de? Ji bo vê yekê ez ji te dibêjim birayê min xweha min, li Xwedê vegere, Ittaqillah fîma beqiye leke min umrik. Yegfirîllahu leke ma qed mada min umrike we ma qed beqî. Ji niha û pê de birayê min xweha min, riya Xuda û Resûlê Xuda bi rast û rehnî bigire, li karê pîroz û paqij xwedî derkeve û bi kar bîne, ew karê ku Xwedê Teala jê hez dike û jê razî ye, hefza xwe ji guneha bike û jê dûr bikeve, bi vî awayî tê bibe mirovekî ayîndar û teqî. Belê beşdar in hêja û delal. Temaşevanê Rojava TV. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din. Hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahî teala we berekatuhu.